Gelo dê Emerîka ji Sûriyeyê vekişe? Ev pirsa han bûye cihê gotûbêj û gengeşeyeka mezin. Nexasim ku herî dawiyê kovara Foreign Policy ya Emerîkayî got ku Washington vekişîna hêzên xwe ji Sûriyeyê gotûbêj dike. Ev îdiayên han hevdemî êrîşên komikên girêdayî Îranê yên li dij baragehên Emerîkayî yên li Sûriya û Iraqê tên belavkirin. Lê belê li dû wê Koşka Spî ji kanala El Hedes re ragihand ku vê gavê birêveberiya Biden bi vekişîna hêzên xwe nahizire. Her wekî rojnamevana Emerîkayî Lara Sligman li ser platforma X'ê eşkere kir ku li gor berpirsekî Pentagonê agahiyên vekişîna ji Sûriyeyê ne rast in. Birêveberên Astanayê ji vê pêngavê sûdê werdigirin. Dawiya sala 2023an pêşniyaza vekişîna Emerîkayê li Kongresê ket dengdanê. Hingî nehat pejirandin û ew pêşniyaz di berjewendiyên Îran, Rûsya û Tirkiyeyê de hat binavkirin. Her wekî li kêleka 2400 leşkerên Emerîkayê, tora medyayî ya CBS Newsê eşkere kir ku dê Washington 1500 leşkerên din bo Sûriya û Iraqê bişîne.